Li sala 1936 ê de ev pertûkxane hatiye damezrandin li gundê Dilêcanê ser bi qeza Berdereş ve. Niha zêdetirî 1600 pertûkan bi xwe vedigirîtin. Mêjoya Iraqê û gelek welatan li vê pertûkxanê dihêne dîtin û her wesa destxetên serdemê Osmaniyan ku beriya 150 salan di vê pertûkxanê de hatine parastin. Xweşiya vê pertûkxanê ew e, zivirî te mêjoyeka geleka kevin li sala 1936 ê em hemû dizanîn ku hingî xwîndin li Iraqê zor ya kêm bî. Li wekî nexwîndewar gelek gelekî zor bî. Ew hingî destpêka wê dest pê kiribît li salê 36 ê pertûka ez bi xwe dibînim ku şêwekî gelekî can bûye bo wexte. Zeyd Mihemed Faris xelkê gundê Dilêcanê ye ku xwediyê vê pertûkxanê ye û babê wî ev cihe li paş xwe hêlaye û niha Zeyd gelek ji demê xwe bo vê pertûkxanê terxan kiriye. Ew li salê 36 heta 97 hokarê wê min gotê tu em meztir bikeyin, şêwê wê cantir bikeyin, pertûkê wê zêdetir bikeyin ku berî berî katik xwe çend mefa lê hatiye wergir ku nûke bi dehata cara pitir hingî mefa lê bête wergirtin. Ev pertûkxane bûye jêderê serekî bo xwîndevanên gundê Dilêcanê û xelkê parêzgeha Duhokê bi giştî. Ji ber ku her kesê nama masterê hebîtin yan pêdivî bi jêderekî bît, ew qesta vê pertûkxanê diket. Ew serçaweş lêre bi dest me dikevin, tîne nik cenabê Şêx Zeydî. Evan pertûkê ku me pêwîstî pê hey, em lê werdigirîn piştî ku şola xwe yanî mifay lê dibînîn, ewan pertûka canî û bi şêweyekê can vedigerînîne vê pertûkxanê. Gelek corên pertûkan li vî cihî dihêne dîtin û zimanên corewcor her wesa babetên sirincrakêş. Di katê xwe de yê îngilîzî, yê îna, yê fransî, yê îna, yê yê zimanê farisê tîna gelek zimanî dê derveyê tîna. Hêvî û awatên Zeydî ew in ku li ayîndekê nêzîk vê pertûkxanê berfireh ket, ji ber ku gelek name û jêderên here kevnar hene ku heta nûke nehatîne nimayîşkirin di nava pertûkxanê de. Kawa Omer Dengê Emrîka, gundê Dilêcanê ser bi qeza Berderej ve.